آستانگین پارتیا پیدê و hêzên wê yên çekdar ji borê girtin li partiyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê ji bo komkirina alîkariyan ji bo koçberên devera Şenkalê yên li Rojavayê Kurdistanê berdewam e. Got PYDê tenê dixwaze ew alîkariyan kom bike û bi navê xwe pêşkêşî penaberan bike. Doh jî hêzên Asayşa PYDê êrîşî mala endamekî liqeke Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li gundewarên dêrikê kirin û ew bin çav kirin. Li gorî çavkaniyekê ji gundê Quldîman yê başûrê bajarokê dêrikê, got doh piştî nîvro dewriyeke hêzên Asayşa PYDê bi ser mala endamê liqê gundê Quldîman yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Ahmed Şêxî de girtin û ew ji malê derxistin û birin navenda Asayşê li bajarê dêrikê û hîn di zindanên Asayşê de ye. Li gorî wê çavkaniyê sedema girtina Şêxî ew bû got wî beriya çend rojan alîkariyê ji koçberên Şenkalê yên li Rojavayê Kurdistanê dimînin ji xelkê deverê kom kiriye û ji ber got wî ruxsat ji Asayşa PYDê nexwestiye ew hatiye girtin. Tê zanîn got beriya niha jî û di roja dehê vê mehê de hêzên Asayşa PYDê çar keç ji endamên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li taxa Hilêliyê ya bajarê Qamişlo bi bihaneya wernegirtina mohleta komkirina alîkariyan girtibûn û piştî lîkolînê ew berdabûn. Tê zanîn got piştî koçberiya xelkê devera Şenkalê ji Rojavayê Kurdistanê re Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê alîkarî pêşkêşî wan kir û ew tişt bû cihê dilgiraniya PYDê û ji ber wê yekê jî êrîşî Encûmena Girkêlegê kir û gule bi ser wan re avêtin û nehiştin ew alîkariya pêşkêş bikin. هەروەها درۆژێ سێزدە vê mehê de û di dema got li ser daxwaza Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê xwenîşandanek li bajarê Qamişlo li dijî kiryarên Daişê hat li darxistin û deng ji bo Şenkalê hatin bilindkirin, Asayşa PYDê êrîşî wê xwenpîşandanê kir û bi bihaneya wernegirtina moletê ew xwenîşandan piştî nîv demijmêrê hat helwişandin. Lîkolîner û çavdêrên siyasî dibêjin got PYDê dixwaze tenê alîkariyan kom bike û ji ber vê yekê jî bi hestê xelkê Rojavayê Kurdistanê dilîze û mebesta wê ji komkirina alîkariyan tenê ew e got Kurdên Êzîdî tevlê hêzên xwe yê çekdar bike. Bo programa Ark Bahar Derwêş.